Ti çare axa te zêr û cewher e, deşt û birgên te cennet in, ava te pak û kewser e, her bûst bi nirx û qîmet e. Efrîna min, evîna min, can û êşa vî dilî, xec û zînî tu şêrînî. Navê min Hemrîn Bîrhat e, ez ji Efrînê me, ez 18 salî me, ji gundî Şîtka Nuhê Mabeta me. Ez 10 salî bîm min distira heyanê bi roja hiro. Demê ez zarok ez di malbatê de bîm, piştre bavkî min hat li cem me rûnişt, xwekinê min birakinê min giya kom kir got wan li hember me rûnin û tevsi dest xwe kirî bi sitkê. Em rûniştibîn kilamek ber me dielmand. Kilamek erebî bî ê lesna eşaq demar wext me jî herb li ser me hebî. Ber me tim dielmand der em me şoş dikir tim me ditirsin manî em yanî bitirsin em bistirên der. Piştre bavkî min zanî ino dengî min xweş e gindi yanî ez şeceandim ez herim çandûnerê bielmim stran û fêrî strana bibim dengê xwe xweş bikim. Ez çûm çand û hunerê li derê mamoste Ednan Beyan hebî. Wî stran ber me dielman yanî bi rastî kedek wî mezin jî heye ji me re. Qolayê bî stran xêr li eno meraqî min jî li ser hebî. Piştî em ji Efrînê derketin em koçberî Helebê bîn. Piştre em li mo rûniştibîn kar tune bî. Bavkî min tim min re got tembîrê bielim dengî te xweş e me ê dikanî wê bi hev re lêxînî bistirê. Tim ber me elimand û der û got zotirê tembûr folklorê me yê kurdî ye got bielim. Ji ber ku em ji folklorê xwe qut nebin me xwestin em berdewam bikin û hin dane bi folklorê. Dijminên me yê kurd dixwazin turasê me ku kindo bibe lê em jî bi riya tembîrê û strana em nehêlin vê turasa hindo bibe. Yanî bandorê min ser dengê Eyşe Şan hebî ji ber ku di dengê wê de folklorek hebî yanî muhafaza dikir. Wek meselen Cemîl Horo, Xelîl Xemgîn û bi riya tembîrê ez hestên xwe û helwestên xwe derdixînim. Piştî şerê Efrînê em hatin Helebê dîsa hatim çandûnerê min dewam kir. Min got ji ber ku em qut nebin. Em hatin û ez niha li vê derê distirêm û tembîrê jî didim şehîd vejîn. Di dawiyê de jî bangê min ji her keçikekê re ya jîkekê re heye ku dizanin dengê xwe xweş in, werin fêrî strana bibin, wan çand û hunerê xwe çand û hunerê xwe bisecilînin ji ber ku vê folklorê me hunda nebe. Çand hebûna me ye, çand nasnebûna me ye, divê ku em li xwedî xwe li çand û hunerê derkevin. Bo wê gerek em çand û hunerê xwe zêdetir biparêzin ji ber ku em cîlikî derbasî cîlikî dibin. Rabe ser xwe hey keça dilovan, bigire govendê li deşt û çiyan hey hey, serê xwe hilde.